وڵاتê Rûsyê çekdarên opozîsyona Sûriyê tometbar dikin ku du taxên bajarê Helebê bi gaza kulorî armanckirine. Di encam de cilo heft welatiyên sivîl di nav wan de 8 zarok rastî bi hintangbûnê hatine û niha rewşa tevahiya wan dibin çavdêriya pizîşkî de ew têne çareserkirin. Wezareta Berevaniya Rûsyê daxuyaniyek belav kir tê de dîte diyar kirin ku çekdarên bi ser opozîsyona Sûriyê ve ji devera bêçek ku dikeve dibin kontrola çekdarên Cebhet-i Nusra de bi mûşekên zêdekirî bi gaza kulorê ya jehrawî armanca bajarê Helebê kirine. Ji ber wê yekê Rûsyê wê li gel Tirkiye êrîşa çekdarên bi ser opozîsyonê ve gengeşe bike ji ber ku Tirkiye garantiya rawestandina êrîşan dike. Di vê derbarê de Igor Konashenkov berdevkê fermiyê Wezareta Berevaniya Rûsyê eşkere kir. Li gorî belgeyên pizîşkî qurbaniyên êrîşê rastî bi hintangbûnê hatine ji ber belavbûna madeyên jehrawî piştî teqîna mûşekan. Ji aliyê xweverewangeha Sûriye ya mafê mirovan 32 rewşên bi hintangbûnê tomar kiriye. Li her yek ji Taxal Xalidiyê û Cemiyetê Zehra di navan de 6 zarok û 13 jin hebûn piştî êrîşeka mûşekî li Helebê. Rangeha Sûriyê aliyê berpirs destnîşan nekiriye. Di hevdemî ku Ajansa Sanaya Pser rejîma Esed ve çekdarên opozîsyona Sûriyê tometbar dike bi karanîna êrîşa mûşekî ya jehrawî. Li gorî ragandina rejîma Esed 107 welatiyên sivîl rastî rewşên bi hintangbûnê xwe qandinê hatine. Ajansa Reuters li serzarî berpirsekî opozîsyona Sûriyê ve belav kiriye ku êrîşa mûşekên jehrawî li ser taxên bajarê Helebê nejalê çekdarên bi ser opozîsyona Sûriyê ve hatiye encamdan û rejîma Esed tawanên dûr ji rastiyê arastî opozîsyona Sûriyê dike.